Evji namek ji bo yezdan. Li ser masayekî me ne kalê zerdeşt heye îşev ne jî heyan. Ji çavê min stêv têne parê. Lêlanê jiyan îşev ez şeyda. Şerpiniya baranê dihat ji derve û dengê xalîbûnê jî. Çi ecêbe îşev şev demartî dike bo min. Devê wê bixwîn zimanê wî lîlan û ez. Ez di dilê xerîbiyê de xerîbî jî di çavê min de mezin dibe. Ji wê rojê şûn de wek rûyê te, rûyê tu tiştî nedihat bîra min. Yezdan, çima her şev sîska dil bi navê te silavatan dikişîne? Çima soskên bajêr awzêran diweşine li ber deriyê feqîran? Çima hêvî di çavê zarokekî de tê kuştin? Nîçe digot hêvîkirin her roj mirine, gelo rast bû? Dengê zarokan jî nayê êdî. Gelo çima hêviyên şikestî li hev nayên? Ma êdî nebese. Ev du carê min e ku wek lîceya Amêdê têm şewtandin. Ev du carê min e ku wek Şexsayîd, wek Seyîd Riza têm xeniqandin. Niha çima dilê min dixwaze bibe çiyayê sinê? Asman tazî ye, stêv tazî ne, roj û hêv jî. û xwe hebû berdidin nava hembêza min. Ne ez karim wan germ bikim û ne jî ew dikarin min. Sindoqek gencînê hebû ji dê û dapîran. Tê de tenê dilek. Ez vê dilî diyariya zivistanê dikim niha, ta ku zivistanê germ bike. Ne pelên hewşê min veşart ji zivistanê, ne jî bihara germ di roniya çavên xwe de min û heviyê min hewand. De Yezdano, tu çi dixwazî? Ez çi bêjim? Hestek vê sibê kombiyê ser serê min, dixwazim ji vê dinê bazdim û herim. Bila êdî ne pelên min daran hişk bibe di hewşa me de û ne jî zivistan ser min de bê. Tenê di biharayekê min de li gundê Gozela, xaniyeke axîn bi destûra te bîranînên kuştî bidim jiyandin. Ez Kurdim û evîndarim. Çima tu dikeherî? 5000 sal berê ma ne tu bûyî lanet li me anî? Niha bi navê te cardin son dixwim, serxwebûn û azadî û her bî jî evîna dil û ya duyemîn tu. Bi Qur'an, İncîl, Tewrat û Zebûr û bi navê te. Dilê min du lîlan e û lîlanek niha li ser zimanê te ye. Yek jî dibin ningê te de li ser masê li aliyê min ê rast e. Îsa qala zmarkinê dikir. Ezîzên dora masê bi xaçên zêrên qala bav û lawê. Pirtuk diguherî û min dev ji çîrokan berdida. Niha lûstiyê min bi navê Xwedê bîst kevlên spî dibiriqe di nav çerçeveyekê sê alî de. Aliyek niha li daristanekê pê zerdeştê kalket. Agir vê ket, hokabazên ser ben ji zû de ket. Ji min re digot, min ji bo peşereja xwe binax bike û bimeşe hêdî ji bo salên xwe yên mayî. Tu zanî hîn sed salên te heye. Bila nîvî ji min re û yadin ji bo te. Lê nedizanî jiyan ji min xeyî diye, evîn bi parsê ketiye û digot qet ve negere li tartiya min, bimeşe û bimeşe. Yezdano ma tu jî zanî, herkes di şaxê jiyanê de carek kul vedide, wek min û wek evî. Lê roj ji bo me herkes, êdî hesnên xwe nebarîne pê değişim. Cendek, ma li ser textek, kes tê xwedî der neket. Min dizanî bû, ji ber vê yekê canê min pêrê derket. Gula ku carek vedida di şaxê jiyanê de, bi carek îstixwar ket. Devê te bi kelogirî li hev ket. Niha du parçe me. Parçeyekî min di nav lepê te de ma, ya din jî li dara jiyanê. A ku di nav lepê te de ma bi mêrîtiya xwe mir, ya ku di şaxa jiyanê de ma bi jinitiya xwe jîn da. Yani gelek dirêj bû. Vallahi sade baş.